Duhok ew bajêr li gorî gotinên Ferhad Etrûşî parêzgarê Duhokê bi hejartirîn bajêr li ser astê parêzgehên herêmê dihête niyasîn. Sinorê parêzgeha Duhokê bilindtirîn rêja hejariyê û feqîriyê sinorê parêzgeha Duhokê ye li ser astê Herêma Kurdistanê. Sinorê parêzgeha Duhokê kêmtirîn rêja weberhênanê li ser astê Herêma Kurdistanê li sinorê parêzgeha Duhokê ye. Projeyên stratîcî li vê parêzgehê kêmtir in ji hemî parêzgehê dît Herêma Kurdistanê. Welatiyên bajêrê Duhokê jî xwe bêbehr dibînin di biwarên cuda yên xizmetguzariyan de. Yanî tiştekî diristayî û hikmetê bo Duhokê gelek geleka kêm kirî. Yanî niza îhmal kiriye, avêtiye pişt guhê xwe Duhok. Niza bo çi çiko xelkê wê feqîr e, gazinde nîne, na axivit. Ez nizam mesela hikmetê çi ye digel digel xelkê Duhokê. Xas daxilî Duhok. Ne şari'in, ne fir'et wan fir'in, ne şari' şari'in. Wekî tir jî nisbet belediyê Hinde hinde fir'a çêket di heftê de dima fir'a. Û neve jî kêmasî neve jî xeletî ne. Aborînasek jî kêmiya jimara xwecihên Duhokê di çav parêzgehên diyên herêmê û hevrikiya siyasî û taklayeniya hikûmraniyê dikete sedemê hejariya parêzgeha Duhokê. Nepêkînan û nebelavkirina desthilata îdarî li parêzgeha wate hikûmeta xwecihî ji layê terefekê siyasî ve dête rêvebirin. Bi dîtina min hekir komeleka layenê siyasî ev hikûmeta xwecihî ya parêzgeha Duhokê bi rêve biriba, îhtîmal e ev kutle û ev layenê siyasî bibane givaştinek wekû fişarek dirust kiriba li ser layenê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Rêjeya 24 ji sedê bûdceya parêzgeha Duhokê ye ji bûdceya giştî ya herêmê. Di demekê de ku jimara awareyan li vê parêzgehê hindî jimara xwecihên wê ye. Berdewam cadeya bajêrê Duhokê gazindeyê ji kêmiya xizmetguzariyan dikin. Ta ku gehiştiye wî radeyî ku berpirs û karbedestên bilindên parêzgeha Duhokê jî evê rastiyê aşkera bikin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.